اف چاغو همو چاغوا بخیر تماشاکرین هجا یا کردسات نیوزه یرو 18 نیسان 2026 روژا شمی از سوزان بابانم لگل وما جبو پیشکشکرنا خلک دن ج برنامه ریا کردستانی وکی هون زانن دمکی برنامه ریا کردستانی جبر مسئله شرع ایران لگل امریکا و اسرائیل سکینی بوج بردوامی ما کردسات نیوز رومالا به شرط کرد لی نها جارێک دن مدەست کردە بە خەلکن دن یا بەرنامەیە خۆی ڕیا کوردستانی تایبەتی بێ هەفتەی ژێمە گرنگی بدن لەسەر پێباژۆ و پرۆسەیە چارەسەری لە تورکی و باکووری کوردستانی هون بزانن دیجۆتمەها 2026دا پرۆسەیەک دەست پێ کرد کو ترکان ژات بێژن پرۆسەیە تورکیا بێ تێرۆر لێ کوردان بێژن پرۆسەیە چارەسەری و جیواکە دموکراتیک پرۆسەیە ئاشتی و جیواکە دموکراتیک تانها دولت هنێک گاف ئاوێتنە لێ ئالیێن کوردی vêyekê rexne dikin gelek di nav vê sal û çend meh ku nêzî 2 salin çend mehdîn wê bibête 2 salî xwe tîjî bike ev prosa lê heya niha gavên zêde ber bi çav yê ku em bêjin gavên konkrêtî ne nehatine avêtin hinek pêvajo ber bi pêş veçû hinek çek hatin şewtandin agirbez hat ragihandin lê qasê ku tê xwastin pêş ve نچویه بجا وی هفته امی لسر وی بابتی زیادتر بستکنیم چما پێواژۆ بر به ختماندنی و چویه چه پرسکریک لپیشیا وی هنه لپیشیا وی پێواژۆ لپیشیا وی پروسه ویجا دست پیکه ما گرافیکێک ویدیۆوالێک ما ئامادە کریە ئەم دخوازن ژوەرە بەحسا ڕۆژێن دەستپێکی ینی پشتی کۆمپلۆیە پازدەی شباتیا لەسەر ڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان ku pêvajo prosên diyalog di navbera bêjin PKK û Tirkiyeyê dest pê kir em bi giştî agahiyên ji roja destpêkê heya îro çend prosa hebûn çend pêvajo hebûn çi pirsgirêk hene me grafîkek amade kiriye di salên çend sala da yanî salên not û neheya niha gelek pêvajo derbas bûn me li vir ji we re amade kiriye wekî dibînin کرۆنۆلۆژیە هەفدیتنên ئیمرالی یا jî destpêkirina pêvajoyên çareserî diyalog danûstandin di navbera Kurdan pêşengtiya Rêz Ebdullah Öcalan PKK û dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistan û Tirkiye salê 1999 piştî girtina Ebdullah Öcalan wekî hûn dizanin di vê salê de û heya sala 2005 proseyek bû پرۆسەیە و PKK carek din xwe pesix kir carek dî PKK kadek hat damizrandin carek din PKK de 2004 da hat damizrandin ji notûne heya 2005 serdema protokolan tê binavkirin diwa serdema Öcalan hem parastinên xwe jî bergirîname parêznameyên xwe yên hiqûqî amade kirin û dewletê de asta istixbaratê de guhdar kir mehkeme çêbûn ev wek proseyek ev proseya destpêkê ye ku bi rastî di wan salan de jî gelek guhartin di nav PKK da çêbûn xebata siyasî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê astekî din cuda bi xwe re dît avakirina partiyên siyasiyên dîtir her wekî din PKK piştî vêne agirbestekî yek alî ragihand ev qonaxek bû ji sala 1999 heya 2005 qonaxê piştî vêne ku di vê qonaxê de ji bo cara yekem da asta PKK da dewletê de ji sala 2008 heya 2011 bi pêvajoya Oslo ya hevdîtinên Osloyê tê nasîn di vê qonaxê de cara yekem li Norwîcê danûstandinên rasterast bi PKK ratin çêkin yanî hem dewlet hem jî PKK li hevdî rûnîştin di astên herî bilind de wekî hûn dizanin Sebrî Ok divê bêjin pêvajoya Oslo da gelek aktiv bejdar bû ji aliyê Tirkan ve jî Hakan Fidan bi aliyekî rasterast legel Kurdan rûnîştin ev pêvajo jî pêvajoya Oslo tê binavkirin herçend ev pêvajo heya astê çû jî yanî hinek dengvedaneke mezin jî di nav bi giştî raya giştî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye çêkir lê di sala 2011 da ev pêvajo jî xetimî wekî hûn dizanin PKK di sala 2011 de piştî ku êdî parêznameya jî parastina herî dawî pirtûka herî dawî Abdullah Öcalan bi navê manîfestoya şaristaniyeta demokratîk bergaviya pêncem cilla wî ya pêncem bi navê parastina Kurdan di penca qirkirinê de
کو ایدی پکێکەژی لەسەر بێ ئەساسێ جارێک دن دەست بە خۆڕێخستنێ کرد پێنگاوا شەڕێک گەل لە شۆڕشگەری دەست پێکردن لە باکووری کوردستانی ساڵە 2011 ساڵە 2011 دوازدەدا gelek esîrên dewleta Tirkiye destê PKK çêbû şerên pir mezin çêbûn li Şemzînanê li Bakurê Kurdistanê taybet navçeyên Sunûriya navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê pir şerên dijwar çêbûn heya ku ev prose gehîşte sala 2013 û şûnde yanî 2013 heya 2015 serdema herî zêrîne yanî êdî jê re dibêjin proseya çareseriyê ev prosa وەگەز li vir dibînin serdema zêrîne êdî cara yek şandên siyasî çûn îmralî agirbest hat ragihandin û mase jî bi awayeke fermî hate danin. Ev qonak gelekî girîng bû. Sala 2013 heya 15 ji xwe hûn dizanin Partiya Demokratîk a Gelan HDP hate damezrandin. HDP karî bû bendava ji sedî 13 derbas bike di hilbijartinên xweciyî ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê gelek şaredariyan bi dest xistin gelek parlamenterên Kurdan yê li ser navê HDP çûn Tirkiye kursiyên zêde dest xistin Kurda partiyên Kurdan ser navê HDP adeta bûne sêhem partiya bihêz li Tirkiye yanî piştî AKP piştî CHP Partiya Kurdan hat yanî HDP. Di vê qonağê de sala 2013 heya 15 wekî hûn dizanin sala 2015 mutabaqeteke bi navê mutabaqeta dolma baxçeyê li qesa dolma baxçeyê çêbû û aliyên Kurdan vê çaxê Sirrî Süreyya Önder jî di nav vê şandiyê de bû bi awayeke aktiv. Li sala 2015 dewleta Tirkiye bi hêceta kuştina polîsekî qaşo tabî ev pêvajo xira kir û di tîrmeha 2015 de yên dîroka hevçex bêguman tê bîrawan bordumanên gelekî zêde çêbûn li ser hemî wek dibêjin herêma parastinê medyayê li Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê pêvajoyeke şer di navbera PKK û dewleta Tirkiye dest pêkirin sala 2015 ev pêvajo xetimî ev pêvajo jî xetimî careke din danûstandinên Kurdan li gel dewleta Tirkiye rastî astengiyên mezin hat. Ji sala 2015 ev dîrokeke hem dîrokeke reş e di nav dîroka Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hem tîjiya berxwedaniya di nav vê serdemê heşt salê dawê de 2015 heya 2024 şerê bajaran dest pêkirin berxwedaniyên xweseriyê li Bakurê Kurdistanê ku Tirkiye weke şerê xendeka jî ev bi nav dike komelkujên mezin li Şirnexê li Cizîrê çêbûn yanî qonaqeke gelekî dijwar bû heya sala 2024 şer li qonaqên pir mezin re derbas bû dewleta Tirkiye gelek alanên yê ku dibin çavdêrî ya jî bin deselata PKK bû li Başûrê Kurdistanê û jê re herêma parastinê medyayê dibêjin gelek ji wan e ji Xwakûrkê ji Lêlikanê ji beşeke Zap Metîna hinek alan ji garê operasyonên mezin dest pêkirin dewleta Tirkiye heya astekî zêde ketin nav axa Başûrê Kurdistanê welatiyên sivîl têda bûne qurbanî qonaxa 2015 heya 2024 tecîdeke gelekî giran li ser Abdullah Öcalan jî çêbû yanî wekî hûn dibênin ev qonaxê jî bi nava tecîda siyasî bû hem hevdîtin hatin birîn ji binî ve şerê bajaran operasyonên leşkerî û siyasî dest pêkirin bi temametî yanî hevserokên HDP hatin girtin gelekî bi sedan siyasetmedarên Kurd hatin girtin bi hezaran welatiyên Kurd hatin girtin desteserkirin êdî qonaxeke gelekî yanî bêjin tundûtîjiyeke zêde têda bû ev qonaxa 2015 heya 2024 em tên qonaxa 2024 ango du sal beriya niha di cotmeha sala 2024 bû ku serokê tevgera Partiya Netewperest MHP Dewlet Bahçelî hata parlamentoyê got bila rêberê PKK emir bike ku PKK xwe fesix bike ji bo ku werê parlamentoyê û behsa mafê hêviyê hate kirin ku dikare mafê hêviyê jî bê bila werê derûniştina civîna
دەم پارتیە ئیلام بکە ڕابگەهینەک و پەکەکەی خۆ فەسەخ بکە ئەیدی قۆناغێکی گرینگ لەڤەر دەست پێ کرد ساڵا 2024 جۆتمەها 2024دا قۆناغێک دەست پێ کرد ترکیە ناوێ vê پرۆسەیە پرۆسەیە ترکیەیە بێتەرۆر وەکە دەستپێکێکە نوژی تێ پێناسەکردن لێ کوردان تمیش خۆ ئەvە پاشێم زیاتر بەحث بکەن وێنا ڕەخنەکردن پشتی 43 مەهان عومەر ئۆجەلان بڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان چوو ئیمرالیە دەوڵەت باخچەلی بانگا پارلەمەنتۆیە کرد یعنی هەم هەفدیتن چێ بوون عومەر ئۆجەلان ژی چوو خۆزاتن قۆناغێن بەریاوانە ژی gelek girevên birçîbûnê di zindanan da çêbûn girevên Leyla Güven çêbû hemî wane di nav vê qonağê de bûn. Ev giştî bi kurtasî kronolojiya hevdîtinên îmralî bû. Niha em derbasê rûpela dîtir bibin li vir em zêdetir behs bikin astengî û pirsgirêkên li pêşiya wan pêvajoyên çareseriyê bi taybetî ya niha çi ne? Êk ji wan herî zêde baweriya şikestî yanî bi taybetî aliyên Kurdan gelekî baweriya wan bi dewletê şikaye. Ji ber ku ev zêdeyî ji dema damizrandina PKK ve belyavê jî dewleta Tirkiye yanî komara Tirkiye ji dema damizrandina xwe ve xwe damizrandina komara Tirkiye li ser komelkuşkirina Kurdan hate damizrandin. Ji ber vê timî Kurd bîranînekê wî a nexweş ji komara Tirkiye heye. Ji ber vê bawerî ya herî girîng ev ku bawerî şikestî yanî Tirkan di çapemeniyê xwe da tiştek bêje dewlet hikûmet tiştek bêje lê ev teoriya komploya ku li derdora vê proseyê dizivire ev bûye êk ji bobelatên herî mezin ya vê proseyê. Mijarê herî ji vê girîngtir gavên sist yên dewletê yanî dewlet gav navêje xwe zaten bawerî nîne û dewlet jî gav navêje dewlet bêje prosa baş bi rêve diçe her tişt baş e lê gavên berbiçav nîne belê hevdîtin hene serdanê li gel Berêz Ebdulla Öcalan heye ta radeyekî şandin carna parêzer diçin lê gavên şênber nînin di guhartina destûrê ya yasayê de henêk tiştan ta niha çê nebûne. Êk ji wan jî daxwazên Qendîlê jî dewlet timî weke pirsgirêk nîşan da. Ji ber Qendîlê dibêje ser muzakîrevanê herî mezin ya serekî Ebdulla Öcalan rêberê me ye yanî divê beriya her tiştî tecrîd ji holê rabe. Piştî ku tecrîd ji holê rabû divê derfetê jiyan ya baş ji bo Ebdulla Öcalan bêt çêkirin ji bo bikaribe li gel raya giştî li gel gelê xwe li gel partiya xwe bikaribe bide bistîne. Lê Tirkiye tiheya niha ev pêk neaniye. Mijareke din ku weke astengiyê li pêşiya vê proseyê opozisyona Tirkiye yanî opozisyona Tirkiye bi taybetî weke partiya herî niha mixalif wek partiya gel ya komarî CHP. CHP jî xwe dizanin wan roja dîsan meselê operasyonên siyasî li ser wê zêde bûne. CHP û gelek partiyên dîtir weke İYİ Partî weke Gelecek Partî, Partiyê Pêşerojê em o partiyên ku wek muxalifet û opozisyonê xwe bi nav dikin çi dibêjin? Dibêjin ev prose nabe ku li pişt deriyên veşartî girtî bêmeşandin. Divê her tişte bê şeffaf bê, zelal bê. Pêvajoyeke zelal bimeşe. Lê dewleta Tirkiye bi hêceta vêkî ku henek mijar ewlehîne em nîne, mijarên ewlekarî ne divê em bêjin dewlet jî bi awayeke tedbîrên xwe bigire. Ev çar pirsgirêkên herî esasî li pêşiya proseya pêkneanîn û pêşneketina proseya tî bû. Em derbasê rûpeleke din dibin li vir eger em derbasê rûpela din bin li wir çê xalên serekî hene ku ji wane jî yanî dibêjin çima anha yanî çi faktorên herêmî bûne sedem ku ev pêvajo dest pê bike. Yanî Kurd şovekar gelek caran dibêjin Tirkiye yek ji sedemên herî serekê ku ev prose dest pê kir tirsa ji İran û İsraîlê me bes me tirsa ji şerê İran û İsraîlê ye. Guhartinên nû li navçeyê ku hûn dibînin di wan demên dawiyê de Erdogan dewleta Tirkiye bi giştî gelek xirab ketine qirka Netanyahu serokvezîrê İsraîlê. Yanî
دبیجن وی جاریه شرک چه به ترکیه جیب کیونا یعنی کمی اوه وقت ترسیه که مازن بوده که گلو ترکیه پارچه نبه آخا ترکیه پارچه نبه دولت تمی وینا بیجی کردان نبن بیجن آموری دست هزین بیانی لی عبدالله جلان به تیمی و کردان جی وینا رد کردن کرد بیجنم خط سیامن خطی که ما هیا ام لسر وینات مشی مجاری کردن مجارا روجاوا بود روجاوای کردستان سوریه خو 2024 شوندا 24 شوندا اون زانن کو پشتی کو دولتا بشار اسد دولتا حافظ اسد بشار اسد بگشتی دولتا بحث روخیا ل سوریه یک مجار جی ابو کو بیجن ترکیه جبوی کو کردان لروجاوا هرش یوان بکاش بر وینا اب پروژه دست بکر آنگو پیشیا پیشکتنا کردان بگیره و مجاری که گلی کی برفره بود یا روجاوای کردستان نهاج یعنی پیواژوی که بنابه انتگراسیون لروجاوای کردستان بردام لگا حکومت دمکیا نهایت شامه مجاری که دیتر پاراستنا انیا نافخو بو هنی گالید بیجن اردوغان جبوکو جبو جاری کدن بکار ببیت سر کومار اف پروسه دای دست بکره یعنی بیجن هنیک آلی تاکتیکیه یعنی افجی گاوکن تاکتیکیه جبوی کو دولت بابجی کردان اوا رد کن بیجن دوی تاکتیکی نبا دوی نزیکاتین استراتژیک هبن جبوی کو آرامی آشتی و به هفرجیان لترکیه و باکوری کردستان چه ببا نها اوا بگشتی کرونولوژی که کرد بو لسر پروسیا چاره سری و هبدیتین دولتا ترکیه و پرسا کرد لباکوری کردستان نها ام نابرک کن بدن و لگل مهوانین خواه بردوام بله جاردن سلاف تماشاکرین هجا امی لسر مجاری خویا پروسیا چاره سری لترکیه و باکوری کردستان بردوام بن میوانک می هجا هیا برئیس مناف قران لوانا باکوری کردستان لگل میا ما مستعمل مناف سلاو رئیس باش بو وی درفته سلاو رئیس جبون متماشوانم گلکس باس که مناف خوازم به وی دست بکم نه پیواژویا چاره سری لترکیه و باکوری کردستان ام دکارن بیجن ختمیه بگشتی نه ککو برای دیتنا دیتنه çünkü EKV proje tiştekî gotin bi em dixoz olê rakin yani gotiyê rakin navê evê jî danî Türkiye heta niha jî komisyona cejneya ku li meclîsa Tirkiye abû û li ser vî navî lê dan heta îro heta bêjin gavek nehata avêt di devê em welatdarên Tirkiye ku em ê pirsgirêk Kurda çareser مامۆستا مناف çî ji devê ne ji serok مامۆستا مناف ئەگەر دەنگێ من دەگری هەنێک پرسکرێکات دەنگ هەیە حیاکو ئەم بێ پرسکرێکی چارەسەر بکەین ئەمە جارێک دن بەگەرین لەگەل کەکێ مەناف نیقاشی خۆ بەردەوام بکەین وەکی مە ئەماژە پێکرد ئەف کۆمیسیۆنا کو لە پارلەمەنتوە تورکیە هاتە دامەزاندە ji بۆ ku pêvajoya çareseriyan jî çareserkirina pirsa Kurd bi rê bibe li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê gelekî kêm ma raportekî hate amadekirin li gel gelek sazî û rêxistinên cudayên sivîl li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye rûnişt civîn li dar xistin raporekî giştî hate amadekirin hindekî sên û nerê wan çûne îmiraliyê lê heta niha ev komîsyon jî nikariye ku gavên yasayî ên pêwîst biavêjin yanî hîna pirsgirêka qeyûm çareser nebûye girtiyên siyasî Kurd sedan û hezaran girtiyên siyasî Kurd li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hene ku rewşa wan a tendurustiyê ne baş e lê nehatine berdan gelek girtiyene ku tehliyê wan çêbûye yanî divê dema tehliyê wan lê dewlet
بهجتين جدا وان برناده لكيلكيا بيناجي يعني خدمت گزارین ئابووری بگشتی لە باکووری کوردستانی دا ئاسێکە gelek کێم دا ئەگەر هون بنێرن دا ئاستا گشتی ترکیەدا پارێزگەهێن هەری فەقیر و هەژار یعنی ڕێژەیە هەژاری و بێکاری دوان زێدەدایە باکووری کوردستانی یعنی بگشتی لە ترکیە پرسیارێکە ئابووری هەیە لێ پارێزگەهێن باکووری کوردستانی ئاستاوان پڕ زێدەترێژە جێن دیتریا یەن لە ترکیە ئەڤەژی بەشێکە ژە سیاسەتا جوداکاریە دەوڵەتێ یا دەوڵەتا ترکیە بووکویانی بەردەوامیە بە چەندین ساڵە نەدبێژن بە تایبەتی دوێ قۆناغێدا gelek ئاماژە پێدەکەن و کورد و ترک و عەرەب چەرکەس و سریان ئەم هەمی بە هەڤرا برانە هەمی هێن ئەرمەنیان بە هەڤرا برانە ئەم سەر vê ئاخێ دەژین لێ تشتا ku di pratiğê de derdkeve holê ev nîşan nade ev jî cê guman yani guman zêdetir dike li ser aliyê dewletê ku yek ji baskên herî serekê ye ya pêvajoya aştiyê wekî ku dewlet baxçelî bi xwe jî dibêje bi baskekî tenê têr nafirin yani bi baskekî nikarî bifirî ji ber vê na ji bo firînê divê du baske bin ev du bas jî yek ji wan Kurdin yek ji wan jî aliyê dewletê ye yanî belê xuya pirsgirêkê teknîkî ya me çareser nabe kekê menaf birêz menaf qiran em lêborînê dixwazin bi rastî ji ber pirsgirêka teknîkî çê nebû nikarî bû em çareser bikin lê hinek nûçeyê lezgîn jî hebûn ku aksî behsa vê dike ku yani eger em ji vê derkevin çarçıveya giştiya niha pêvajoya li dinyayê de mesela Amerîka û Îranê heye têgotin aksiyos li ser zarê berpirsên Amerîkî dibêje egera êrîşkirina careke dinya Amerîka di van rojane heye ji bo Îranê ji ber ku aliyê Îranî red dike ku ev uranyuma meyandî bidete Amerîkayê ev jî hîna gengeşeyan zêdetir kiriye belê mexabin mecbûrin em bi vî avayî bigîjin dawiya bernameya xwe heya xelekeke dinya riya Kurdistanê de xêr xweşî û azadî bişîn her bişîn